Guhdarê Hêvî FM dem baş. Ez Zoya Ebdirehman ez ê bernameya Jin Dikare ji we re pêşkêş bikim. Dibêjin jin nîvê civakê ye. Berî şoreşa Sûrî li derkeve jin kar dikir lê bi awayekî teng. Lê piştî şoreşa Sûrî li derket jin bêtir bi rola xwe rabû di warê siyasî, aborî, leşgerî û civakî. Îro em li bajarê Qamişlo ne û bi me re ye jinek bi navê Çinar Hendo kam bêtir wê nas bikin. Dikare xwe bi guhdarê Hêvî FM re bide nasîn? Ez Çinar Hendo me, cîgera Rêxistina Jinê Kurdê Azadî Serbixwe me. Ez ji Qamişlo me, rêxistina me rêxistina civaka sivîl e, seqafî û îctîmaî ye û em têdkar dikin ji bo karê jinê ji Rojava. Weke me ji te nas kir, tu cîgirê seroka Rêxistina Jinê Azad li bajarê Qamişlo ye. Dikare ji me re behsa vê rêxistinê bike? Ev rêxistina me emrê wê na di 92 de em. Em mecmuak keçik bûn, wê çaxê keçik nû li nû hatî bûn, neşatê me pir bû, em cerî bûn ji ana bêtir jî heta. Û me enû wê çaxê rejîma Be'es gelekî ser me çidand. Bes pişta me xort jî hebûn. Rehmetiyê Ferhad Çelebî ji Amûdê ye. Ebdulselam Darî, Saz Xalid Ehmed. Ev hersî wan piştgirtiya me digirt û alîkarî me dikir. Her fetrakê me şehr ji xwe derdixist, her fetre demakê wilo em li hevdû rûniştin wek şevêrkekê seqafê û îctîmaî me digot bela jinê Kurd azad bin, bela jinê Kurd ne hîn ku lê berê bûn dû ji mêra dev şîn şîn sor sor. Yanî ne eno em ew dibêjin deqa rû bi gotina li mêrê xwe vegerîn wilo ji hidûdê xwe derkeve. Bes na bela jin jî heqê wê hebe, mafê wê jiyanê de hebe. Bi rastî me kar kir heta 97 de. 97 de meşakilin derin çêbûn, jinin hatin girtin, tişt miştin wilo çêbû di rejîma Be'es de. Bi rastî rehmetê Ferhat Çelebî û Staz Xalid wan got ku em ji Amed dikin hûn ê hema bisekinin. Bisekin heta bi dinya çawa dibe. Xwedê em sekinîn û zerfim ser me dat êgo zewicî êgo safirî û elmuhim dîse diber diber me cana wilo hevdû didît dizîka wek dibêje. Yani ew tiştê dizî felen ji ê ana xweştir bû. Manu ana azad çêbû tişt wilo serbestî bes wê çaxê xweştir bû nekayê bêtir hebû. Me sekinand û bes dîsa me hevalê hebû me hevdû didît wilo dizî. Şehrek di vir gotin di vir tişmiş me ji xwe derdixist. Bes sir li gayê bû wek dibêjim. Em di vê sewrê de me nerî guhîn ê ku nizan Kurditiye çi bû, azadî çi bû, hemû derketin û çi me got wela rêxistina me kevn yanî. Çima em xwe nih nakin mesela. Wela me xwe nih kir, me rabû çika xwe elan kir û me konferansê xwe çêkir. Di xilalê mehekê de 217 endam çêbûn. 217 endam çêbûn, hemû jî kesî serbixwe taban em ne dijî partiyan in. Bes yanî ev jî wek dibêje karê siyasî li siyasiya re û ê civakî ji civakiya re. Endamê me gelek çêbûn. Ev şerê gelek çêbû di sewrê de hinek beraber çêbûn ê ku zewicînê safirîn koçmalî. Ana tu kar wê şixlê 70 hebî eman. Ji 217 em 70 manin. Qutî dîsa em karê îctîmaî û seqafî em dikin û wek dibêje em kesî wek dibê xwendet me de hene nexwendet me de hene jinê malat me de hene ca zaroka di name de heye qîz hene musaed cerrah hene yanî em wek dibêj heme çikan bes kesî partî name tine ne kesî siyasî name tine çima ê partî ê bername ê wesfê partiya xwe ji me re bide ê rêxistina me ê tefekuk çêbibe ê herkê çî Ana em dibêjin ne heçî kesî bi ser xwe be em ana derî xwe jêr ve nakin û bi rastî jî ê ana endamê me ne ku ana hazir in giş ê ku deş partiya qeriyan û malê xwe rûniştin û ê ku bi carke di karê partiya nekirinin ê siyasî nekirin malê xwe ne û bi xwedê em kesî wek dibêje em mutewadi'in pir. Xanim Çinar we ti çalakî kirine di warê jinê de ji bo jinê bi taybet hûn weke rêxistina jinên Kurdên Azad? 2012 de me mered vekir karê destê jinê ê filklorî kurdî him ji sûreta sûretê ê filklor ê kevn ê karê destax kirin pelik û morî ku tişmiştê wilo ev hirî bûk tişmiştê wilo yani tiştê hemî ê kevn karê destê jinê me vekir rastî merada me gelkî serkeft ket û nacih bû û wek dibêje alîkarî di wê dijî ji me re hatin û me. Jinê Kurd heçê anse me sê çar dewre Îngilîzî me hade sê me ji wan vekir yanî bê ey tişt dewrê Kurdî me vekirin dewrê temrîd du carî me vekirin îsafat eweliyê me ji wan vekirin ev hemû bê ey tişt bê temen yanî alîkarî ji jinê Kurd re ji bo ku çavê vekirî be yanî berî ana em li halê gişî digeriyan heta yekê derzî dihat li me dixist ê ana tilkê nere hemû zan elimîn derziya. Îngilîzî meselen diçûn ansê Îngilîzî nizan Îngilîzî xweşik biştexil bes wextê mihadesê hebe pêtir wek dibêjî zimanê wan vedibe jîrtir dibe û em bi hifla zaroka em me çêkir carkê berî eydê bi du roja em êro esatê me na serokê me na Kurda ê kevn wek Seydayê Barzanî wek Seydayê Cegerxwîn Qazî Mihemed ev vana jî em rojbîna wan tîne em pê radibin. Xanim Çinar, Heya vê demê civaka me ne bi karê jinê re ye. Dema ku te dest bi karê xwe kir, tu weke jineke azad di vê rêxistinê de, ti astengî hatin pêşiya te ji civakê? Erê wila, erê wila bi rastî gelekî jî, heta ji xwediyê xwe jî û ji dervî xwediyê xwe jî me astengî gelekî dît û gişa digot jina ciwan e û çi xirxirê te ye û partiya tişt nekirî hûn ê rêxistin tişt nabikin û li malê xwe rûnê û nizam yanî gelek rixin gelek ji me re hatin. Bi rastî ez silam nebûm çima ez ji ber ku em zanin em tiştekî şaş nakin. Tiştê ku em dikin yanî em ne di bêrîkî xwe jî heta difikirin em bê wela em gelkî mutemesik in na em di miletê xwe difikirin em di jinê xwe na kurda difikirin. Em dixwazin jinê me na kurda çavekirî be neyê xapandin ne xeşîn bi ne hîn ê me na berîn pişte nûra me ihtirama ji wan re ê pişte nûra jî ew jî jin bû çîk bû bes çi gelkî zilm û zorî ji destê zilama gelek dixwarin. Û ana jî dîsa em ne dijî zilaman e. Yanî em ne dijî zilaman in. Em her bêjin nebêjin em vê dekê mujtemekê zikûrî ne. Wek dibêje em nikarin ji çîka xwe derkevin bes heqê me jî mafkî me jî heye di ciyana me de. Em jî dawa heqê xwe dikin, em jî dawa mafê xwe dikin. Em wela em nabê wela em ji hedê xwe derkevin na. Îhtirama mêr cem me heye, cem a bira heye, bav heye, dê û xwe heme îhtiram heye ew îhtiram heye. Bes çi tê dawa heqê xwe bike bi zanebûn. Ne bi weqehet û ne wilo bi deqarû û tu wilo mero çîk bibe. Û jina ku zane be jî yanî jîr û zane be ti carî ji hedê xwe dernake, bi hedê xwe nas dike. Û a ku nezan bi xweşîn be jî mehteramen jê re hîn jêr divê. Gelekî jî jêr divê. Û teban zane jî hene û nezan jî hene û em bêvîn in jinê me giş zane bin. Tu weke jin te çawa wekhevî xist navbera karê xwe li malê weke jinekê di malbatê de û weke jinekê ku di vê rêxistinê de kar dike? Bi rastî yanî berî ku rêxistinê em dereng ji xwe radibûn meselen. Leno tişt dû me tune kengî em radibûn me karê mala xwe dikir û firavîn û tişt û mêvan yanî şeklekî yewmî. Bes piştî rêxistin çêbû divê îltîzam hebe. Ez sibeha zû radibûm karkî min ha ku heba min dikir firavîn hebe mêvanê xwe yanî min ti carî kêmanî nexist mala xwe de. Carna jî ser mewîdê xwe ez deh deqe diaxirîm jî bes bi sebîl û mala min Nekir kêmaniyê de. Heta mêvanê min dihatin, ji zilama, ji pîreka, ji heme ji dervî bajêr jî dihatin. Ez bacibê wan diradibûm. Carna min izna xwe ji wan dixwest, min digot yanî bi izna we bi va wilo wilo. Û carna ez neçûm jî min îtîzara xwe dikir jî. Bes elmuhim min kêmanî nexist mala xwe û heta ana jî. Û divê ne tiştek ser hesabê tiştekî be. Ji bo ku ê dora te ne rexna li te nek nebe wela tu dirê minazameyê tu çîk dike û tu mala xwe Ji bîr kî ev na. Gelek jin di civaka me de heta niha nizanin bê mafê wan çi ne, çi ji wan tê xwestin û çi ji wan heq dikeve. We weke Rêxistina Jinên Kurd li Azad li Sûrî we ti kar kirin ji bo hûn vê jinê bidin nasîn bi mafê wê? Erê jî ekîd wilo ye. Me we dayî nas kirin gelek mihadarê me çêbûn ji ser jinê me we da xuyanî ino min e mafê te ev e ev e ev e ev e û daxwaziya te jî ev e ev e. Yanî me heme tişt da xuyanî berî demakê senewiya Şehîda Leyla Qasim bû Doktor Ferîd Seedûn ji me mihadara qediman ser warê jinê jina kevn û heta deqa ana di mihadara qediman bi rastî pir nacih bû. Em û Komela Aferîn bû û a Îtihad Nîsaê Kurdî ser qiseta Leyla Qasim ji Meştexelî ser warê jinê ji kevn du heta deqa ana û jina Kurd bi destekî dergûşê dihejîne û destekî tinyê dihejîne ku têx serê xwe do ema ew ku qels bû ji xwe neke kar ew tiştekî din e. Yanî min e jin jî ne heme jin in ha rastî yanî miro wek dibêje hevdû nexapîne û dê jin jê hene ji mitbexê dernakevdî mêrê min mala min zarokê min çî û li ber deriya rûnê behsa xelkê bike û jin jî hene dibê na ez mafê xwe dixwazim ez dixwazim çi çî min di jiyanê de heye û çi tune ye ez ji wê jinê bejna xwe ji ber tewînim a ku mafê xwe dixwaze dixwazim mafê çi bi di vê jiyanê de ema ewa ku li ber deriya rûnê û. Wilo wek ebûdiyata berê ray jêr tune bû, ştegalî jêr tune bû û hema her her wer wer ez bixabim ez dibêjim ev ne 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 eyşi dinyê de yanî jiyana ne ti jiyana. Çinar xanim em îro dibînin gelek ji jinan milê wan li milê zilam e di çeperê şer de ne. Hûn weke rêxistina jinên azad hûn bi vê yekê re ne ku jin raje çek û here şer bike. Tabî wilo ma jina Kurd vê bi heme tiştî re, bi sebra xwe re bi, bi mêrê xwe re bi, bi erda xwe re mitemesik bi yanî. Ême ez îhtirama wê jinê digirim ku îstixna ser û neseta xwe kiriyê raştî çek û milê li milê zilam û şer dike û ser van haciza û van çî bi rastî ez girkî îhtirama wan digirim û ez ne dijî wan me û ez bê bijî ji wan re û saeta wan xweş û îro ro li me jî tang bê çî be em ê jî rajin çek dara û em ê dîfaa mala xwe û erda xwe em ê bikin. Ez ebeden ne dijî wan im û ez ne dijî jinê min got çi bike. Talema jin isbata xwe dike ez ebeden ne dijî wê. Ez dijî wê jina ku wilo pepûkî bi di malê de û wilo yek jê bê erê bê çi bê erê. Raya wê tune be ez didê wê jinê me. Bela raya jinê hebe jin çavê xwe veke jin li dora xwe minere yanî zanibê çi li dora wê dibe ne hema çavgirtî bû û jiyana xwe berdewam bike bi vê şiklî ev ne jin tê hesêb. Gelek munezemat û rêxistin li devera me çêbûne. Her rêxistinek mewilkê wê heye kesek lê xwedî derketiye. Hûn weke rêxistina jinên azad kî û mewilê we ye? Rastî kes mewilê me tune bi biraderê me mamoste Emer Şêxmûs ji Swêd ew xweşnav têlo alîkariya me kirin meşrûekî bê ajmer misaede kirin û hedî ji navenda me şandin kiriya salkê jî dan. Û kesî din tune. Partî dibêje me we mewelîn bes bi şert û bin çika me de bin yanî. Em nav nakin gelek partî jî yanî. Rastî karê me karê me em em kesî bi serbixwe ne yanî got me xwe xist bin baskê partiya em bûn partî. Em nema civaka sivîl û nema serbixwe ne. Û xwedê em wilo mane û va mewelidê xwe me dayê ber bîhê û vê firote hema em heqî çend meha navenda xwe bidin. Kes mewalî ji me re tune bi rastî. Em xwe bi xwe û xwedê em feqîr in jî yanî wezîfê me kêm nav me de hene em ji bêrîkê xwe em ana didin ji ber ku em astengiya nebînin ji mesela aborî. Dikare ji me re gotinekê bêje ji ew jina ku hîn di malê de rûniştiye û hîn derneketî ji dervî malê tu ji wê jinê re çi dibêje? Wela ez ji wê jinê dibêjim hema bela ne sax bi çêtir e. Taban ew tiştên din jî hene belkî yanî mêrê wê vî tiştî dixwaze ew malbata wê na malê wilo dixwaze bes gerek ew dawa mafê xwe bike ino ez jî jin im ez jî însan im ji heqê min heye di cîhanê de ino ez derkevim ez bibînim ez herim muhadarakê muhadarak ser nexweşiyê muhadarak ser seqafetê be ser şi'r be ser strana be ser filma be ser çi be elmuhim jin derkeve ji xwe bibîn dînê. Di heyata de jin di malê de ji dîwara naelime tiştekî. Dîwar mero naelime tiştekî. Dîwar mero dielime çi? Keabê. Keabê destê te berrê te bi tim tu muracea nefsa xwe bike tiştê kem tê fikir tiştê neh tu nafikire. Tu sibe nafikire tê dot bifikire. Ti carî em mero bi ser nakeve. Û bi rastî ez dibêjim jina ku di malê rûniştî bi ez ez ne pêr im. Ez ji malê derkeve çavê vebin em nabe wela 24 saete neyê malê na tiştin hed hene va em jî xwedî rêxistinê çê Bes hedik ji me re heye. Ana karê me hebe me hin karê xwe tune bi mala xwe ana va îro hema di rojiyê de ez gişî di carî derketim meselen. Ne dirûrî bes dernakevim yanî mala min jî ser min ferz e. Bes ema em ez tim di malê de wela ez derî li xwe bigirim ez dibê o mala min mala min ez çi cih naelimim tiştekî derî min naelimîn tiştekî dîwar min naelimîn û mitbex jî min naelimîn. Mitbexê min bielimîn xwarinê xem nake bes min naelimîn seqafetê min naelimîn zanebûnê di jiyana xwe de. Endamê rêxistina we gelo tevahiya wan giş camiî ne, xwende ne yan jî kesin nexwende di navbera we de hene? Kesin wilo di navbera we de hene? Endamê me rengorengo ne, ansê frensî hene, ansê îngilîzî hene, misaid cerah hene, bekalorya hene, nexwende hene, hema yek jî ez, ez cihgera munezemê me, ez nexwende me. Bes di civaka sivîl de yanî ez jîr im yanî ez cihê xwe dadigirim. Taban ne goz wesfê xwe didim. Seqafî yanî seqafê amê cem me heye. Ji ber ku em zarok bûn heta ana navî miletî de me karê partiya jî kirî heta bi ku tu zanibe. Ev seqafetik da me ana gelek ji min yeqîn nakin û ez nexwende me jî. Bes bi kul fexr û bi kul tewade ez nexwende me û ez nikarim derewa bikim ji ber ku ez îro ez bêjim karim bê wela bekalorya min re ye wela sifê niha min re ye nabin yanî ez cigera min a zema kin derewa bikim nabe û hebla derewê kine û ez nexwende me û xwedî çend hevalkî min dijî hene nexwende ne muhendisa zîraa hene hiqûqî hene. Muhendisa komputer heye. Yanî ji te re bêjim xwende jî hene û nexwende jî hene. Xanim Çinar te ji min behsa civaka sivîl kir. Hûn weke Rêxistina Jinên Azad we tiştek kirin derbarî vê yekê de di warê civaka sivîl de we ji bo wê tiştek kir? Erê em dikin ya. Em digên meselan hin jî hene xîlafatê wan û mêrê wan hene. Nizan teserûfê mêrê xwe bikin. Em ji wan dibêjin wilo. Taban dizî em nakin wilo elenî wilo fexe. Em digên wan em dibêjin min ka xîlafatê we çi û çi heyî çi tune yî. Ê bêje min em got jin xelet be şaş be em dibêjin tu şaş î. Zilam şaş be em dibêjin hûn şaş in. Û man digînin sîxetekê ino hûn ê emrê xwe bi hevdu dewam bikin zarok di meseleyê de yê. Ev e. Jinên jê henin nizan teserûfê bi zarê xwe bikin. Nizan wan bi xwedî bikin yanî. Zarê wan şer'a be, xwaz bin, çîk bin. Yayê li wan xe û yayê wan ihmal bike bi carekê dî. Ê ev jî ne hel e. Na zarê te îro roj ji te tê xwestin. Yanî dê bav tim ne li mal e, tim kar dike, xerê derve dike. Bav ne misteed e karê derve bike û pê jiyana zaroka jî bi cî bîne. Na ev ji te tê xwestin jin. Dewlat li vê derya rûnê û zarê te li şer'a bin. Na. Wer li mala xwe rûnê, zarê xwe bi jiyan bik, zarê xwe bi zanebûn bik, minela xwe bişon, diranê xwe firçe bik. Heme tişt ji zarokayî dê te kir kir mezin bû tu nima kar wan. Ev ji çawa ev tişt dirûrî ji me re ye. Dikare ji me re bêje bê çi projeyê we ne di dema bê de? Projeyê me ana bi rastî di rojî dinya germ e. Hinkî em wilo sekinî dibi talî em çêlikê misilmanan divêm roja xwe û ji dînê xwe jî re baş bin. Bi xêr rojî xelas be, eyd xelas be îhtîmal roj Di rojê eydê de em hiflakê zaroka çêkin. Ha taban em ser imkaniyatê me dimînin. Em nabe ekîd. Çî nebû em muhaderakê çêkin. Ednan Beşîr heye li Dêrikê ew jî stazê cam'ayê. Muhaderak ser jinê em ê çêkin. Ew pişt eydê ne gelekî em çêkin. Naşatê me ana haliyen ew piştî wê dîsa em ê bifikirin bê me çî din bikin. Pêr pêr em tişta dikin. Yanî berî em naqerirînin û kamê çêkin. Yanî qerarê me gişt xîlalê sê çar roja de ye. Wela va me wilo wilo em sê çar roja ji em Qerir û nefizînî jî ev e karê me. Haliyen wilo yî. Çinar xanim gotina te yî dawî di riya radyoya Hêvî FM re. Spasiya we dikim radya Hêvî FM û saeta we xweş û bijî ji we re serkeftin ji we re û bi rastî ev radyê me na got çêbûyê ev ez tim dibêjim himberî partiyan e himberî gelek tiştan e di malê de ana di vê şoreşa me de ev 4-5 sal karebe tune av tune. Malik tune ku muanat nexwarî û nehacirîn û nehatine kuştin û feqîrtî û dernedîtine. Ev radyo me tebirîn bi tişta bi rastî û rengorengo ne. Ne ser tiştekî tenê ne. Bi ser her tiştî diştexilin. Stranê me nakan derdixin, ênuh derdixin, ser rewşa aborî diştexilin, ser tenduristî diştexilin, ser xwarinê diştexilin, ser ebraca diştexilin. Yanî ser heme tiştî diştexilin. Karê ser karê siyasî, ser karê civaka sivî hemî diştexilin. Bi rastî ez pir pir Spasiya wan dikim û bijî ji we re û serkeftin ji we re. Em spasiya Xanim Çinar dikin, belê guhdarê Hêvî FM, weke me dît ku jin dikare tevlî ku ne perwerdekirî be heta astekê bilind karê jinê bike, em giyan dawiya xeleka xwe yî îro ji bernameya Jin Dikare, ez Zoya Ebdurehman bi we re bûm, ta xelekek de hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.